Niha ez ê biçim Almanya. Li Almanya hejmareke gelekî mezin ji xelkê me li wê derê koçber in, penaber in, hinekan îqame standine, hinekan îqama salane standine. Salê carekê yanî dirêj dikin ya ji du salan carekê dirêj dikin, hinekan îqama unbefristet jê re dibêjin, îqama vekirî standine. Lê bi giştî sîstema alîkariyê li Almanyayê ji bo penaberan, ji bo dayîna peran tê guhertin. Almanya alîkariya peran li ser penaberan çi dike? Kêm dike. Li gor plana nû wê her hefte tenê 55 euroyan ji bo penaberan bide. Niha plan dike ku sîstema dayîna alîkariya pereyan ji bo penaberan biguhere. Çi bike? Wê bi kartê alîkariya wan bike. Yanî wê kart werin amadekirin. Wê her herêmeke Almanya ku Almanya 16 herêm in, wê karta wê ya taybet hebe, karta ku pere werin ser û penaber biçin bi wê kertê peran bikirin. Yanî dewlet wê bizanibe çiqas pere ji kertê çû, çiqas ma. Yanî ne dewlet jî sosyal yan jî job center yan jî alî aliyê ku alîkariya koçberan dike. Her meh yan jî her du heftan carekê koçber dikarin pereyên xwe ji wê kertê bikişînin. Hinek parlamenterên Almanya li dijî wê sîstema nû ne. Dibêjin armanca sereke ya penaberan ew e dema ku diçin Almanya aramiyê bibînin. Parlamenter dibêjin yên ku li dijî vê biryarê ne, dibêjin kesek ji bo wergirtina 50 heta 60 euroyan di hefteyekê de naçe Almanya. Zinar Şîno ev mijar li Almanya şopand û raport amade kir. Almanya rêkareke nû bi kêş û vekêş li hemberî koçberan digirîte ber. Li cihê pareyê alîkariya heyvanê ya bo koçberan dihête dan, karteke taybet Debit Card ku sinûrê karpêkirina wê destnîşan kiriye, dihête dan. Ev mîkanîzme bo tirsandina koçbera ye û armanc jê rêgirtine li hatina zêdetir ya penaxwazan bo Almanya wek pişkek mezin ya siyasetvanan bixwazin baweriyê pê bînin. Bo seranserê herêma Nordrhein-Westfalia pêwîstiya me bi karta paredanê heye. Ya ji hemûyan baştir ev e ku li ser asta Yekîtiya Ewropa yek standard hebe. Karteke paredanê bi heman hevkariyê. Êdî vê demê çi cudahiyek namîne ku ev biçin welatê A an B. Binyamin Rawe ji wan siyasetvanên kêm yên rasterast digel koçberan peywendî hebûye. Ew rawêjkarê civakî û rênişander bûye berî bibîte parlemantar. Têbîniyên wî pir in li ser evê kartê û mînaka nebûna kudengiya herêman diyar diket. Bo karê ku em niha li ser asta Almanyayê dikin, du herêm hene ku naxwazin di nav grûpa herêman de bi hevbeşî kar bikin. Ew dibêjin dê serbixwe kar bikin. 14 herêmên din dibêjin dê bi hev re kar bikin. Heta radeyekê li Almanyayê bo wî karî yekîtî heye. Her herêmeke federalî ya Almanya desthilat pê hatiye dan, li gorî ew guncay dibînin karpêkirina bi kartê destnîşan bikin û di encam de dikare ji bo 16 herêmên Almanya 16 kart hebin. Kart li yek herêm tenê kar pê dihête kirin. Mehane yan du heftiyan carekê pare ji bo kartê dihêne şandin. Li derveyê Almanya û online kar pê nahête kirin. Her dîsan pêşniyazên herêman hene ku ji bo cigare û vexwarinên kuhûlî ev karte nehê bi kar anîn. Tenê 50 euro mehê carekê dikare pere ji bêhne derxistin. Û pêşniyaza Partiya Kristiyan Demokrat bo her kesekê li evî welatî kar neketin, dixwazin ev karte li cihê alîkariyên sosyalê pê bihête dan. Gelo ev karte perawêzxistina koçberan nîne ji civakê, her wisa çareserî ye ji bo kêmkirina hejmara penaxwazan li Elmanya? Nexêr, ez wisa nabînim. Kesên ku têne cem me, em zêdetir wan diparêzin û asayîşa wan dabîn dikin û têne çavdêrîkirin. Ev yek li çi cihekê cîhanê heye? Tevî vê yekê. Em gelekî destvekirî ne. Lê em nikarin bê sînor xelkê werbigirin. Ji ber wê pêwîst e em hin rêkaran bimeşînin ku hatina wan kêm bike. Ez 100% piştrast im ku kes bo 42 euroyan di hefteyekê de nayê Almanyayê. Ev xelk têne vir ji ber ku li welatê wan metirsî heye. Ew asayîş û parastinê dixwazin. Ji ber wê yekê têne welatê me. Eger em hevkariyan biguherin, tiştek ji vê rewşê nayê guhertin. Pere pêwîst e, lê ne ji ber wê yekê ku tên. Dema ku kar nakin nikarin debara xwe bikin. Lê ew ne sedem e ku ew têne welatê me. Aber nicht, das ist nicht der Grund, warum die Menschen zu uns kommen. Rexneya serekî li evê rêkara hikûmeta Almanya dihête girtin bo ciyakarî û perawêzxistina koçberan e, her wasa karekî bîrokratiyê mezin û budceyeke zêde ji bo rêkxistin û serxistina evî projeyê pêwîst e ku di dawiyê de xema penaxwaza nîne, pare yan kart bi wan dihête dan. Siyasetvanên Almanya dixwazin xelkê welatê wan baweriyê bi wan bihînêtin ku ev rêkara wan ya nû mîna dareke sihrê ye di destên wan de ye û pirsa koçberiyê hêdî hêdî dê çareser ket. Lê xwediyên nerînên cuda û siyasetvanên realistî hizir dikin, ji wan re dibêjin sedemên hatina koçberan bi welatê me ji van rêkaran hemûyan dûrtir in. Zinar Şîno, Rûdaw, Almanya.